AKP Sözcüsü Sayın Sara Taş. İnsan Hakları Savunucusu Sayın Seviye Şener. Batman Belediye Meclis Üyesi Sayın Nadire Çabuktekin, İlçe Başkanı Ali Söğüt. Anıların mücadelemize tüm olacaktır. Onun heybeti, Şadime kabus olmuş çocuklarını kanı, toprağını sulamış nazlı ülkem. Sana geliyorum, sana geliyorum. Bin yılların öfkesini sabırla bilmiş, zılgıtlara, haykırışlara beşik olmuş. İnsanlarını daha haklara zindan etmiş tutsak ülkem. Sana geliyorum. Eşi, haçte adamı, Çınar Hoca, biraz sıkın. Bu Hoşvere hine girin. Un guhe hoşvere hine girin. Sinora ne beşnem sinora sinora nastakin. Wen sinora dedeynin. Em bibeynin. Bi xêra gelê Kurd îro li meclisê heke jin xwe îfade dikin bi xêra gelê Kurd e bi xêra wê ye. Bi xêra wê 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 şiyandiye. Wê dengê jinê gelê Kurd li meclisa Tirka weşandiye. Li zimanê xwe navê xwe dengê xwe li rengê xwe xwedî derkevin. Wê çi kir derveyî sînor tiştek nekirin. Her rojê weke vê rojê bin û serkeftin û jî jiyanê dibêjin jiyanê qetil nekin. Bimêne di xweşiyê de dema xweş be. Heştê wedarê li wê li gelê cîhanê li gelê Kurd e, li gelê jinê Kurd pîroz be. Dema xweş. Bijî jinê xwedkarê cîhanê. Bijî jinê Kurdayê gotinê xwe bilind kirine. Bijî aştî, bijî azadî. Navê we, navê sevayîcê ye. Hûn dilê Arabê ne. Kema Osmanê xwe serkeftin. Bixêr.